Silav û rêz bînerên hêja, ez Salih Demîcer bi xêrhatina we dikim di vê bernameyê taybet de ku tê de behsa vîrosa korona dikin li seranserî dinyayê û li Amerîka jî. Ji bo ronîkana bêhtir di vê derbarê de Diktor Heval Şwêş Profesorê alîkar li Zanîngeha Tufts li wîlayeta Massachusetts bi me re ye. Diktor Heval dema te baş tu dibêjî Yanî ziyana ku ev vayros digihîne laşê mirov, tu bi xwe jî şarezayê pişikê û dilî yanî çiqas e bi tirs e yan? Baş e. Destpêkê spas Kek Salih, gelkî spas ji bo vê interviewê, vê pêşengê. Ana tiştê li gor em ana zanin ev nexweşiya vî veyrûsî çêdike bi îngilîzî jê re dibên Covid 19, COVID 19. Ev nexweşiya han bi rastî tadaya mezin li pişikê dike, li sîngê dike û tadaya mezin li Însanê bi emir mezin tê, ê dema wan mezin e û ê meşakilê wan î berê ê sihî hene, yanî meşakilê wan î mizmin wek sikerî, wek nexweşiyê ê sîngê ê muzmin ya nexweşiyê dil ê muzmin. Evana ew bi taybetî ew ew însanana ewana gelkî Tadaya mezîn mezin li wan tê. Ana li gor tiştê em zanin ji tiştê çêbûyî li Sînê û li Îtalya ana gelek reportên ê bi emir mezin zêdî 60 salî heya 70 salî dora sê çar sedî di ji wan dimrin bi vê nexweşiyê û û ê ê mestir jî yanî ê emrî wî dibe 80 90 sal ewana ji xwe gelkî bêtir ewana nisba wefata wan digihê 10 15 sedî de. Ana tiştek gereng heye li vê de ez dixwazim bêjim ê emrê xwe biçûk jî bi rastî ana bi taybetî ev di heftiyê dawî em dibînin ê bi emrê xwe biçûk ê emrê wî 30 40 sal ew jî nisba wefatê îhtîmal heye hindik e bes dîsa ew jî yanî belkî xeter be ji laşê wan re welo meşakilê wan î berî tune be em zanin dora yek di sedî de heya yek ji hezarî ev ê ê emrê xwe biçûk 30 heya 40 salî ewana ew jî wefat dibin bi vê nexweşiyê. Belê Doktor Heval bibûre ez axiftina te dibirim. Yanî niha metirsiya vê vîrusê tenê ji ber ku hîn liqahek jê re nehatiye dîtin yan jî bi rastî ziyanê digihîne laşê mirov? Ana xuya ye ev ev pirsek gelkî baş e. Tu pê zane ew wexta ew liqah tune ye bi rastî ew ya wek dibê faktorek amilek muhim e divê amilek gereng e di vê meseleyê de bes Nexweşiya ev nexweşiya hene bi şekil am jî xuyayê tada a li sîngê tîne bêtir ji tada a influenza ya grîpa adî a berê tada ew jî li sîngê dike bes ne bi nisba mezin wek a vê nexweşiyê. Yanî teqrîben ev nexweşiya hene dora 10 adafê îhtîmalê mirinê yê wexta tu biqarinîn bi influenza re û belkî bêtir be jî. Heya ana taban gelek tişt hene bi rastî em nizanin ser vê nexweşiyê. Tiştekî gelkî wek dibê interesting heye yanî me gelkî me nas nekiriye tiştekî baleye li vê de gizarokê ê emrê wan kêmî 18 20 sala ewana bi rastî xuyayê gelek tade laşê wan nayê. Heya ana yanî halatê wefiyat ji vê nexweşiyê zaroka di gelek hindik e. Taban ev tişkî baş e em kêfxweş in gi tadel zaroka nayê bes zarok pê dikevin û îhtîmal Diguhêzin kes ne dijî ji xwe pirs di vê derê de ye. Di vê derê de diktor divê divê çi bibe yanî divê xelk bi awakî taybet çi bike. Li gelek ser ragihandinê behsa wê yekê dibe ku xelk divê destê xwe bişon bi sabûnê wê yanî bêhtir ji bo xwe biparêzin malbata xwe birizin hindek caran bi xwe xwe ji xwe biparêzin carna destê yekî pê bê divê bi devê xwe neke bi çavê xwe neke yanî pîvanên bêhtir di vê derbarê de divê çawa bin? Baş temam na ev pirsa gelek gereng e ana tiştê em zanin ser vî veyrûsî ev veyrûsaya xuyayê ser li ji derve ji dervî laşê însan dimîne sax heya 72 saeta ser plastîka ser stainless steela. Yanî ew îhtîmalê edwa wî îhtîmal heye heya 24 saet 72 saete giş derve bi destê xwe bide tişkî û ew sethê han ew plastîk meselen ev veyrûs ser bi heya 24 saeta tu destê xwe bide û tu destê xwe bavê wecihê xwe, çavê xwe ya devê xwe ya pozê xwe îhtîmal heye ew veyrûs ji te re bineqile. Îca tiştê bi rastî gelek gereng e tu destê xwe bişo, tu ji malê tu ji malê derket tu vegeriya tim rasen destê xwe bişo. Gi tu ji derve bi te destê xwe da tişkî bik adet gi destê xwe nedi wecihê xwe veya gelkî muhim bi. Tu derket tu ji derve bi rastî li vê de jêr dibên social distancing ya yanî tu ji civakê xwe dûr bixe ew tu heya yanî ew wek dibê nesaihê vê de recommendation li vê de ino tu dûrî însanê din bi mitro û nîvekê bi yanî tu çû te tişkî bikir li sûkê ya tu çû tu hevalê xwe tu nêzîkî hevalê xwe mitro nîvek bibe îhtîmalê nexweşiyê bigihê te îhtîmalek baş heye. Îca evana gelek muhim in. Taban git nexweş bi ge erad cem te hebin bi rastî gelek giring e tu li malê bimîne tu dernekeve tu nêzîkî xisûsen xitiyara nebe û ê nexweşiyê meşakilê ê muzmin bi wan re ne evana gerek tu xwe dûrî wan xe tu wan biparêze heya ji te be yani. Baş e diktor yanî behsa meh demeke dirêj dikin ku ev vîrus renge bimîne yanî hinek behsa bi în bi hefteyan dikin hinek behsa mehan dikin hinek jî bêjin renge bêhtirî salekê bê jî. Ev yek yanî dûrketina ji civakê û ji kombûnan û ji kar û girtina bajar û welatan bi tevahî çiqas li gor yanî bîr û boçûna te çareyeke pratîkî ye li ser erdê? Bi rastî tu pê zane Salih ev jî pirsek gelek gelek gereng e bi rastî ana ême tiştê em zanin gi millet giş di nefsa wextê de pê ket gi di wextekê de nêzî giş pê ketin wê îhtîmalek gelek mezin heye gi giş bi hev re gelek nexweş bikevin yanî nisbak mezin ji wan gelek nexweş bikevin û bê meşafiya û wexta adedê van xelka gelek bin gibên meşafiya bi rastî em nikarin yanî kîjan kîjan welat bi û çiqasî îmkaniyat hebin û resources hebin tu nikare tu alî van nexweşka nexweşa ki wexta bi adedek mezin bên. Îca ana ême bi rastî tiştê gelekî giring e ana ino em ev nexweşiya han hêdî hêdî bela bikin yanî em gi zû bela bibû di bajar di bajar di giş bela bû wê nexweş bi şekil am wê gelkî wê bên meşafiya em nikarin alî wan kin. Ji bo wilo ge em bihawilînin em intîşara wê kêm bikin û dû di hêdî hêdî gi bela bibe gi yek hebna nexweş pê ketin em karin alî wan bikin bi dermana bi teban derman hîna bi rastî Tişkî tişkî hîna muekked tune dermana de em karin qala wê bikin bes giring e eno gi millet giş bi hev pê ketin ême bi rastî me şafiye xisûsen li Amerîka yanî gelkî pêşketiye li Ewropa pêşketiye tevî wilo îmkaniyatê ê me şafiye em nikarin alî nexweş nexweşa kin îca ji ber wilo jî Heya ji mero bê mero ev nexweşiya han wek dibê belabûna wê kêm bike. Kêm bike rast e. Belê spas dikim te Diktor Heval Şiwêş Profesorê alîkar li Zanîngeha Tufts a wîlayeta Massachusetts gelek spas bo beşdarbûna te. Spas bo te jî Salih kek Salih. Spas. Bînê hêja li vir em digihin dawiya dema vê hevpeyvînê ta careke din bimînin di nav xêr û xweşiyê.